Li gorî rojnameyeka Brîtanî, konakokî di navbera her du hevalbendên sereke ji rejima Sûriyê re. An ku Rûsya û Îran li ser krîza Sûriyê derketine holê. Ji alîkî din ve, Rûsya ji hin aliyên navdewletî re tekez kiriye ku wê Rûsya rûla Îranê di krîza Sûriyê de kêmtir bike. Li gorî rojnameya Financial Times ya Brîtanî, konakokî di navbera Îran û Rûsya li ser krîza Sûriyê derketiye. Rojnameya navborî dibêje ku Îran ji Rûsya xwest ku operasyonên asîmanî li Sûriyê pêk bîne ji bo Esed ji dest hilatê nekeve û ew keyfxweş bû bişandina balafirên Rûsî ji bo Sûriyayê. Lê îro dibîne ku Rûsya behra wê di Sûriyayê de dixwe. Berîniha jî nakokî di navbera Rûsya û Îran de li ser avakirina milîşiyatên berevaniya niştîmanî ji aliyê Îran li Sûriyê derketibûn ku Rûsya dixwest ew milîşiyat tevlî artêşa rejima Sûriyê bibin ji ber ku peywendiyên Rûsya bi artêşa rejima Sûriyê re bihêzin. Lewma eger milîşiyatên berevaniya niştîmanî tevlî artêşa rejima Sûriyê bin, dê Rûsya kariba wan milîşiyatan kiriba bin kontrola xwe de. Lê Îran dibîne ku ew hêza milîşiyatan girîngtirîn alîgirên Îranê ne li Sûriyê. Lewma nedixwest Rûsya wan bike dibin kontrola xwe de. Ji alîkî din ve rojnameya Wall Street Journal ya Emerîkî ragihand ku hin aliyên navdewletî û erebî hewl didin ku Rûsya û Îran ji hev dûr bikin. Rojnameya navborî her wiha got ku Serokê Rûsyayê Vladimir Putin tekez kiriye. Eger hin dewletên erebî piştevaniya Rûsyayê bikin, wê Rûsya rûl û tevgera Îran di Sûriyê de kêm bike. Nakokiyên di navbera Rûsya û Îran de rê li ber hevpeymaniyeke nûh li dijî Daeş vedike. Her wiha helwesta civaka navdewletî beramberî Esed jî bihêz dike û bi taybet piştî daxwaza Amerîka û Fransa ji bo avakirina hevpeymaniyeke nûh bi serpiriştiya Amerîka û Fransa û Rûsya ji bo şerê rêxistina Daişê bike û ev yek Rûsya dike di hevpeymaniyekî de bi mezintirîn û bihêztirîn alî ku li dijî mana Esed li ser dest hilatê ne. Helepçe Sadûn, ARK.